Vara Parxodres Podcast'te. Ji gramera bêhuzura wî ya sala 2014 derketî û min sala 2015 xandî vir va çigava kitabeka Şener Özmen dibînim û qirarê didim ku wê bixwînim ji pêş de zanim ku ez ê rastî jî zimanekî zêde bêhuzur bixwînim. Çunku zanayên zimên giregirin aqildane ser gramerê wê çi bêjin hema bêje ti carî nexema Şener Özmen e. Ew bi qaos û qrîza xwe tîne bi devê karakterên xwe zimên dadide, radide zimên û zimên vedide. Seba vê dadan, radan û vedanê serbest û bêminet bike Şener Özmen ew navên kitabên xwe, navên karakterên wan kitaban, heta kitapên wan kitaban nola tabelayeka hişyarî datîne. û nola ku ew birêka wan tabelayan dibêje, ew zimên naheremîne tenê xwedîsa li tiştên nû diceribîne. Jiyana asayî ya Can Sandra Şener Özmen jî ku sala 2025 derketiye, bi van taktîk û teknîkên eşkere ne bi îtafeka bo Ergin Sertem û Kawan Emir dest pê dike. Ergin Sertem û Kawan Emir her çiqas dixwazin bi şairiyên Xawerenxanê jî li derdora edebî wan bi tercümeyên wan nas dikin. Şener Özmen di sebeba îtafê da bo Kawan Emir û Ergin Sertem gotiye sewa ku tixûbên kurmanciya gewr heta bi stêrkan fireh kirin. Kurmancî gewr dibû, reş dibû, boz dibû, heta sed sala bîstan bi şewqa şerqî bi tesîra erebî û farsî fireh dibû. Lê di vê sed sala 21 da bayê xerbî tê ji fransîzî, îngilîzî û almanî tê li dora kurmancî digobile. Şener Özmen di jiyana asayî ya Can Sanders da ji îdît û bîçê bigire heta Luke û heta by the way barek gotinên ji îngilîzî li romana xwe reşandine û bi hayat û hikayetên li Amerîkaya li her quncikekî wî kulturek dengê de deriyek li edebiyata cîhanî ya vî zemanî vekiriye. Tarîxçîn edebiyatê dibêjin gotina Welt literatür ya manaya edebiyata cîhanî de cara pêşî sala 1827 gote kiriye. Li gor qeydên şagirtekî gote wî mealen gotiye ez êdî îqna bûme ku şiîr milkê temamê dinê ye. Dewra edebiyata milletî ewa netewayî qediya êdî edebiyata cîhanî li ber deriyê me ye. Hinek nivîskarên li du şopa kulturên resen vê Welt literatûra gote behsê dike red dikin. Lê wer têxanê ku Şener Özmenê bi şexsê xwe û bi devê karakterê xwe Can Sanders li Amerîkaya kozmopolit û cizûdaya welatê koçeran e li ser xeta gote ye. Şener Özmen zane ku hekm û hegemonyaya xerbî bi kirîn û firotina ji Amazonê, bi qehweya Starbucksê, bi hesabên Instagramê û bi malumatên ji Wikipediayê li şerqî li gundekî di orta heza xûnisêbên de jî heye êdî. Loma di romana wî da Uber jî heye, loma di romana wî da Domino's. Zaten a Şener Özmen ne mesele û münaqeşeyên gund û bajaran e. Pirsa wî bo vê dewra seyr ser dinyaya berê glover û îro global e. Em ber bi kuva darin. Li ser vê pirsê Can Sandersê Şener Özmen ji vî zamanê kozmopolit û kaotîk cewabê dide. Dilê min jî mînanê qotiya min a postayê bi tiştine beradeyê tijî bibû. Serê çend salan bû ji bilî broşürên danasîna restoranên nû vebûyî, kulübên nû yên golfê, belavokên peywendiyên têbaran û faturayên dem û dezgehan, xulase tiştên tixêra xwe ji miroveyî re neyî ti tiştekî dilveker nedihat ji min re. Can Sandersê dilkoçer, heqe ez nola Şener Özmenê eynî nola Emîle Zola naturalîst bêjim Can Sandersê dilqehbik, dura li ber qalme qelebeligê cewabeka din jî dide. Kêşeya vî welatî ew bû, mirovan piştî demekê tenêtî çêtir digirt, bi dura dîn dibûn. Dibûn gujerê xwe yan jî yên hinekên din.